Li bajarê Amedê pêşengeha wêneyên ên Amedê hat vekirin. Pêşengeh ji alî walîtiya bajarê Amedê ve bi navê pêşengeha wêneyên ên çar demsalê hat vekirin. Di pêşengehê de wêneyên ku berêna ji ser înternetê bi onlinê tevlî pêşbaziya wêneyên Amedê ên herî xweşik bûne hatin pêşkeşkirin. Armanca pêşbaziyê waliyê bajêr anî ziman ku xwestine bi wêneyan Amedê li hemî cihanê bidin nasîn. Bu güzellikleriyle beraber bu güzelliklerini gelen insanlara Em ev pêşwaziyê bi riya onlinê didomînin. Her heyvê wêneyên herî xweşik dineqînin û wênegiran bixelat dikin. Lewra em bi vê çalekiyê wênegiran teşwîkî kişandina wêneya dikin. Em armanc dikin ku xweşikbûna bajarê Amedê li hemî cîhanê bidin nasîn û bala geştiyaran bikişînin. Diyarbakır'ımızın bu güzelliklerini daha da güzel hale getiren değerli Diyarbakır hemşehrilerimiz. Di pêşengehê de welatiyên ku bi wêneyên ku kişandine û di pêşbaziyê de dereceyek baş bi destxistinê hatin xelatkirin. Ez par jî ketibûm vê yarışmeyê. Em birincî bûn. Fotoğrafê me seçmiş kirbani. Em pir abonê me pir hebû. Em va sal û nîvkî zêde bû me taqîb dikir. Taqîbçiyê me pir bû. Abone sayısê me pir bû. Fotoğrafê me pir bû. Em birincî bûn par. Îsal jî fotoğrafê me seçmiş kirin. Gazî me kirin. Em hatine. Hêjayê gotinê ku 1601 berhem ji alî 406 wênegiran ve ji 5 bajaran serî pêşbaziyê hatî dayîn. Pêşbazî wê her heyvê ji ser înternetê bi barkirina wêneyên Amedê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.